Çava daxwaziya miletê me, şikil ke bawarê me, bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Gelî temaşevanan teva Hesenê bira gava nem rastî ev hatin û got ez em herin cem dengbêjekî ku navî Paşa ye. Ev dikana Paşa ye lêke Paşa Ticaret. Yanî Paşayê dengbêj jî vira nas dikin vî camêrî. Paşa can em diçin roja te xêr. Serçava min ser serê min re hatine gelo temaşevanê hêja û serçavên min ser sere min re hatine. Ez dengbêj Paşa xelkê Îdirê. Ez damlî jî em berê jî gewro de hatine vê derê. Em nika vê derê şehir de rûştine. Zeman da jî ez esnaf im. Ji kekê xwe re bêjim wele em ser were dengbêj a kilama dibêjin. Radyoya Êrîvanê we gudar dike kilamê dengbêjî. Berê jî me kilam kilam em gi ser yek radyona Êrîvanê ne ya kilam em gi ser tarzeke Êrîvanê ne ez kilamê damlî dojin. Ji kekê xwe re bêjim. Gotin jî Kerema xwe Laliş TV vê gavê em ji aliyê Laliş TV hatine. Bernama warê kal û bava û temaşe dikin. Tabii tabii ser çavem ser serem me hatine. İnsanek yekem tê ek dikin. Hûn hatine em daha ji bo ye daha gelek kêf xweş bûne daha rind bûne. Hûn dû Paşa bi rastî navekê xweş e paşa. Erê xwe dişte razî be. Em ê dengê birê xwe jî bibîn divê dengê we jî gelekî xweş e. Kerema xwe paşa. Tabii. Canê canê. Canê canê. Hinga mala me barkine dayne li zazana la wele vez pe texta qere yaziye ye wa wa bero ava wa reşe ye wa ha wa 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 mo wa nemo wa Wezê dikime me berkeleş kara bu sanek dil deviriye bela çave xulqê şirîn lê kerem ke kara digo kurê bavê te bimire heramê kotiye mêrê ye we we mêjî we serdaye ha we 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 mo we nemo Canê canê. Hare we mo nemo we we kare we deco. Karadiga ka kuvaya ka sara sibya ya wa xweşe werîne ya wa wa ya ma wa ya ma Dinga werê min ji xezerda zerda ya wa wa xud so erse wa pîne ya wa wa ya ma ya ma Weze dike ber me peşa keleş kara bu saneke çaviriye bela xulqe şirîn lê kerem ke kara digo kure bavê te bigimine herame kotiye mere eye we we mejî we serdaye ha we we yemo we nemo were we mo nemo we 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 kwe we deco. Wey saet xweş. Dengî dinê. Şewa. gula tune bû. Min e bala xwe didaye raviya xwe tava seveskera ez jê latîne bû. Ez e dikewe deste şema mawa telî dama mawa ji bo Xwedê we bigirin birevîne Neca bira min ewe westîne birîndare birîndare te wê beyre me gewre ya me maya jêre Xwedê jor kerîme damamê. Şewavê şewamê Hezêrim terê bo bilinda Weze ketim eva bere kosîne ge bextê te xwedê me rêza gunda Reja bira xwezila mala xwe lê ratinê bû ka mala balê min ya kawê heyfa min ê newê heyfê de çawa beyna zira û eyna keve dê bêgulî ketiye deste kotiyê şindo konî mozmî kundê me ra Neya megrî he melo erîne vanê sira ser suretê sor gerdana zerda nebarîne keçikê digoya me maye cerê xwedê jor kerîme domamê. Can paşa can. Şeva me şeva me heze ve çûme Entabê dikonek dikone van levenda weze şema ma dilê xwe ra bazir bikim nawele li golika nawele wê li pantaza lê nawele weze jê ra bînim Qoçaxê zendava birîndarim birîndarê birîndarê wê te wê bejne me gewrê ya me maye jêrê xwedê jor kerî me damamê. Ev destê xwe giş xelqê seva xatirê dengê paşayê bira. Malê re dengê dinê, dengê dinê, dengê dinê. Paşa can dengê Gelek dinê. spas dikim ji we yekekê min. Bername warê kal û bava rastî Serhedê gelek temaşe dikin. Nek tenê Serhedê dinya temaşe dike. Rûsya be, Ermenistan, Gurcistan be, Ewropa be, her derê jî dewleta Iraqê jî be. Her derê jî temaşe dikin. Isa jî vir. Selam hurmet. Xwedê çavê te xweyî ke. Dengê te îro dinê bela bû birê me. Gişta razî be ser çavam ser serem. Abu çanin. Na, kurban çadır. Tamam, paşa ben haber tamam. Babu ser çavan rat nabû. Navê te xêr kerem keviro. Abu kerem keviro. Navê te xêr abu. Navê Yaşar e baba. Abi Yaşar. Tu ji şehrê Îdirê yan gundê dev dûr? Na gundê der dûrê me. Gelo kîjan gunde? Arhacê me ez. Arhac. Ew nêzîkî kîjan gundî ye? Ewa nêzîkî Îdirê ye. Nêzîkî Îdir. Bavrî Îdirê ye. Bavrî Îdirê. Gelo wî gundî de êzdî mane berî? Bol maye. Wî gundî de. Bol maye. Behsa meznê wî gundî qe meznê we were gilî nekine behsa êzdiya navê navê kê de ne? Xarze wan cem me hene. Xarze wan cem me hene gundan in. Pîrka ana gulê bûye. Ha gulê. Gulê cînorê me bûye. Gulê cînorê me. Demekî behsa gulê bike. Temaşa me temaşa dikin. Belku malbavanê gulê jî derkevin. Gulê qîza kê bûye? Em bê te malbeta han jî dîsa nêzîk da xeber din. Qîza qanat na na. Qanat birê wê û. Birê wî ye ne? Qanat birê wê û. Doğru. Dê qanat birê wî wekî ku biro hate Kuştinê. kuştinê. Ca çû birû kir do. Erdo çû birû kir. Lê lê berê mêrê wî hew paşê birû kir. Erê erê erê. Berê mêrê wê hebû. Xêncî gulê dîsa jî hebûne? Bizane. Ne ne qere qeda hebû. Qere qeda, ev jî Ciyo Hecî Cangîr. Qere qeda hebû. Kolke min e, ciyo kolke min e. O pîrko, nenê pîrko vî xweş min. Nenê pîrko min e abi. Kerem ke. Xarzê me yî. Kerem. Tabii tabii. Qere qeda araştırmış. Kerem ke pevecî. Sıkıntı tine. Kine cırpış keke. Gulum bize. Sokin nivê derî no kemer roja reş. Digo bana bikujin. Erda. Ne bibîne pîrko nenê tê bîra te. Valla nenê nê bîra min. Nê bîra min kolkê Hecî Cangîr mesela kurewê ye, nevewê hene, Ehmê heye, dikana yaxtekî avirda Ehmê Hecî Cangîr e. Diya kê diya bavê Diya diya kolke min e. Diya Hecî Cangîr e. Diya kalkê we bî. Dabî. Gelo ne digot ji çi Cangîr e malê? nenê jê re digot hê neçû hec. Nenê qîza kê bîya ji çi malê bîya gelo? Abê ez o qadar nizanim yalnız ewane bizanin. Ji Quçê bûne? Gundê Quçê we bîstê? Na na erê erê quç ew ji gêlanin da quç gêlan. Gulê ya Quçê ez. Erê gundê Quçê. Erê gunda Quçê nas dikim ez. Gunda Quçê vê jorê fêzo Îdirê wê derê dikeve. Erê Çend sal pêş de em qesidî ne wî gundî rast. Erê ez xwe çûme wê derê jî yan li sal pîrka gulê ez pek nizanim yanê. Ekoyê ez nizanim. Gunda Quçê Hev em hed ez pek nizanim em cînorê hebûn. Em no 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 em cînorê hebûn da akî dir navê bavê eke em nas nakin. Navê pirê qanat. Lê em cînorê hebin. Erê mesa bîst. Erê erê. Gelo cevap bide yolî. Ez dikarim nevê te re bînim pê re xeber dî. Neviyê Erê. Gulê. Nevê Gulê. Lê qanat gelo çima kuştin? Ew nizam don. O gelekî bedew biye serxwe biye. Wallah nizanim ew inca min ran verekê bikin ne me neyta. Qeşka rama Xwedê lê ye çi jinek û. Gulê têrtêrtiq meribû ya gulê ced ne nekiş ko jê re Tey rewanê ek derd ketin ca derd ket digo here binê re filan kes bêvan kes û zor û em gi zor û min do hebû. Ca digo binê eva filan kes eva bêvan kes ew ê nas dikir. Ca min got nevê hene dikarim te me nas kinî. Neve nenê jî pîrko me nen jî hene ça nenê yanê yanê javê çaxê zîniyetekî ha hewî digotê neve nene êzdiyê digotnê. Digo digo qanat qanat. Yani cem me isanu ha me yani me mesela me jî farklı yorum dikir me digot çima wisa dibêjin yani mesela êzdî se sıkıntı tune em birayê hevdine em jî em jî êzdî ne ne olacak em tevay bira ev zimana me eyne yek nîne yani Bu da gelek we razî ne. Xwedê saeta we re be mala we ava. Gelek şana. Heva Laliş TV ye, Laliş TV. Ez em çeme işûn da ez rast bêjim kîjan rojî wê derew belê pêşe rojê da wê derkeve. Mala te ava paşa can. Zev zev lazim e Hesen can. Gelî temaşevana vê gavê nava şeher dane wisa kêleka min binalîkî gundê Qerequyê kêleka min e. Apê Êmo Apê Êmo xêr hatiye bernama warê Kal Bava. Em duhê gundê we de bûn apê Êmo. Vê gavê jî em Îdirê de rastî hev hatin ez gelek şa me nasiya xwe dihev hevek behsa gundê xwe bike apo. Ser çava min re bê. Ez xelqe Qerequyê me. Nave min Êmo e. Ez kure Hecî Reşîd im. Û em 280 sal zêdetir e em viro dimînin. Em berî vêya çûn hatine bav kala me rewanê jî bûne. Qemerliyê wîne. Qemerliyê gunde Huseyna Ecem navê wî gunde Huseyna Ecem ye. Me eva tiştana ji mezina bihîstine. Pey wê re tênê Gilîdoxê. Gilîdoxê dimînin milet bela diwe şere dinyayê dest pê dikin. Em tênê van derana mileta van gunda koç dike. Êzdiye Qerequyê Êzdiye Qerequyê tênê talankirinê mala Xanavdele koçû mal mezine wan biye. Êzdî bûne. Erê Qerequyê de bûne. Mala kê dîsa ji kerem? Mala Xanavdele koçû digotin. Eva qurnek pêş da. Erê erê qurnek pêş da diha zêdetir evana goç dikin diçine Elegezê. Elegezê ne nigo kûkene wan Elegezê ne. Em jî tênê yêleşmişî gunde wana dibe. Bav kole me vê derê dimînin em jî nigo hê tê dane. Tabî. Nabîne berê 150 malê êzdiya bûne. 150 mal hêna kal û bava da. Lê nayê da ê pêçe mal in. Kiriye. Piştî derketina Êzdiya û ji Îranê hatin apo? Na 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 em ji berê ber Îran hatine çûne Rewanê ew kê de wine Qemerliyê wine. Ji 100 sal pêş ji Rewanê derbasî. Rewanê derbasî Gilîdaxê bûne. Derbasî Gilîdaxê bûne ewa derohê eşîre eşîre Êzdiya tê de bûne. Kurmanca me tê de bûne Êzdiya. Tê de bûne ojoya şimba mala kalika me tê tê dikeve va gunda digire em jî hê tê de. Kêleka gundê Qereqoyê çi gundê nêzîk hene ku digotin eva gundê Êzdiya bûye? Gunde Êzdiya ye pêşê me me re gotine Qûç e, Êzdî tê de bûne, Zor e, Êzdî tê de bûne, Aslanî ye, mala Ûsif Begê tê de bûye, xwaniya nivgan min çavek xwe dî, ez genc bûm çûm ewra, malek hatû ketibû ew jî derket yaliye me, eşîra me a vê derê, navê wî Merûf û ewa kete mala xwaniye mala Ûsif Bege. Diha kal bavan hevroz berê diçû nava wana, hew nava wana nav deng bûn. Kekê re bêjim gunde van derana hemû gire gunde çiya temam ew ya gunde Kelê Kelê Hamo gundê Xanê. Ge ge ew xan zateş xwe tê de bûne temama gev eşîrana tê de bûne. Îdirê de jî êzdiye bûne. Ço Îdirê de zate Îdirê de bûne. Gundê dev geleka rex çemê Erez. Navê wan gunda ku berê êzdî wan gunda de mane. Berê êzdî wan gunda de mane, ciyek tê de man. Elîcanê de mane. Elîcanê de mane, Kelembegliyo de mane, Remezîn de mawine, hinek yanê em bên evo bêlgo kurmanc tê tune wiyek xêncî kurmanca êzdî kurmanc vir tune bî. Elîcan gelî temaşevan e ma pêşberî gundê gundê Arazapê Markare. Cê re dibêjin pira mankere. Digotin ca nigo naveya hinekî nazik deîş dikin ha zirav. Em dixwazin sivê ber bi gundê Elîcanê herin. Hevek îro ewrayî bû me got belku hewa xweş be girîdax jî bê kifşê. Em jî gelek dûr nîne ji Çemê Erez, gundê Qamişlî gundê me. Erê nêzîk e. Erê. Abûm bernama warê kal baba temaşe dikin. Lê em. Laliş TV we bîstiye. Me bihîstine, me gi bihîstine, em gi sêr dikin, derdikevin, em dibînin. Û em milete me milete me yoliye rewanê eman kurmanda kurmanda xinawira qulxewan jî sêr dikin. Em genca wana ziyara wana sêr dikin. Ziyara wana ef û edete kevn danin. Ya me ne ef û edete kevn danin. Ef û edete me Hinekî keştî ye û zimanê min xwe jî zote zimanê milete me esas e. Tabî hinek vir dayê de nuqten cara dizbirin. Ew jî normal e. Her kes xwedî metla û dilê hasil bike û milete me jî bîne ser qenciyê baş bike. Milete me ser meriv ser kultura xwe ve diha baş e, diha temîz e. Em ku vira çûn em Ermenistanê bûn. Me xerîbî texmin nekir. Yanî her mecal ew mileta da me da. Me zimanê xwe xwey kir, radyoya me hebû, gazetên, gazeta me hebû. Heta vê gavê jî bi zimanê me ders, ders hene. Her gundekê de zimanê êzdikî ders didin. Yanî em razî ne ji wî miletî. Belê, belê, heqe yo, heqe yo însanek zimanê diya xwe, zimanê diya xwe, zimanê xwe xeber bide diha xweş e û diha rind e. Ewno xeber didine zimanê vê derê xweşan pê re nayê. Çimkî zimanê min ez bav û kalê xwe de zimanê esas zimanê êzdîkî, zimanê êzdîkî nîne esas zimanê kurmancî heqîqî ye. Yanê erê ne ki lê lê heqîqî ye ya xwedî ha em bên çimkî me bav û kalê xwe de vî xwedî dîtiye em xwe jî esasê wî vî xwedî hîn bûne em pê yanê bîna me fire dibe te bêjî qey ne wê gava xeber din bîna me pê fire dibe. Çimkî vira xeber de hewa zor esas e, esas. Ez sêr dikim, zanî sêr dikim em bê mesela min got dinyayê de meriv gerekî zaf Xwedayê xwe bitirse. Rebbil Alemin Xweda her tiştî ye, her tişt afirandiye. Xwedê yek e, bê şirîkî, bê heval e. Yek e, yanê Xwedê Teala tu çêkirî, ez çêkirime, tu eva hede kesî nîne, tobî menfîeta dinyayê. Belkî bende hirmetê bide hev. Tobî, tobî, tobî. Belê. Apo wêne ez çûme Şengalê par, çûme Lalişê. Miletê me wir xwazlaxa me tanîn digot ziman we xweyî kir. Eş ku gava din ser ziman xeber da, vira gelek ez dibînim xeberê tirkî nav de hene. Bal me jî heye ku em xeber din lê hemlî em zimanê xwe xeber din. Lê Şengalê dibarike 30% selefî xeberê erebî tê de hebû. Dîsa jî ku haqa sal me karî zimanê xwe xwayî kira xerîbê de ew jî tiştekî biçûk nîna bû. Got ewa rast e, ewa rast e, zimanê meriv o, xeberdana meriv o. Mesela ewa tişte me honê û ewana bîna me pê fire dike. Em erê îsan em jî yasamîş di feqet em mînanî meriva yasamîş nabin. Merivekî zimane cuya xwe, zimane eşîra xwe, gêyîma xwe, tarze xwe nigo însan însan kultura xwe bi hevaye. Însan kultura xwe bi hevaye. Em wextekî wira xe berde dengem çave me nabîne. Çave me nabîne wexta ew topluma me wira xeber dide denga wan ça tê em zanin ew in. Çunkî rast xeber didin. Nigo rast xeber didin, zimane digo xeber didin tesîrî mera dike. Tesîrî mera dike. Ewana isane wo mileta nebîyo nigo zaten mileta hesêb do yek ev e ji xwe. Yek dinyayî ev e. Yek mesela gêreyê wî ya nigo ecem. Nigo ecem ecem mesela kultura xwe xweyî dike. Kultura xwe xweyî dike ser kultura xwe ne. Erê îro em jî ola dewletî baş xeye Tirkiyeyê. Qanûna Tirkiyeyê baş xeye em jî cê re qulixê dikin. Ev jî me re görevê xîzmetê dike. Evan ayrî konî ne. Evan ayrî konî ne feqet milete meriva, zimane meriva, dînî ola meriva. Nigo ya mera xwî dike dînî ola meriva re pirrewî jî. Dînî ola meriva çi ye? Gerê merivinekî rast be. Merivinekî milete xwe re dorî be, hev re dorî be. Kelîma deve te derket, tu ji bo Xwedê xeber dî. Abo bi rastî niha bibîne nav şeher de ku ez digerim ma xwe çima tu rastî min tê ma çav min dikin gelek ji nas dikin. Yanî Laliş TV temaşe dikin. Serhedê ez dibînim em çok gerim gele herêma. Helbet aqa kanal hene lê ez dibînim Laliş bar bike çî ewil digire bi texmîna min. Milet çima temaşe dike? Milet rastiyê temaşe dike. Ya ya rastiyê niva rastiyê gele rastiyê hez dikin nikarin bikin jî. Ya kirî jî dikin. Niga isana. Apo. Laliş TV Laliş TV ez xwe qasî ez van tişta jî qafade zanim. Ez giştî hesaba xwe qafade çê dikim. Herhalî sêrkirina van tişta ez zanim. Carekî çavê me pê ke em zanin mesele çi ye. Çi kuda tê Laliş TV milet sêr dike. Esas miletê me re sal xwe dide. Tênê dibêjin min xwe jî tabî ez ça min tu cara ewil dîtî. Min teze tu ewil dîtî min tu YouTubeê de sêr kirî. Min YouTubeê de tu nas kirî tu çûyî evî gunde me Zorê. Tu çûyî Zorê, Zorê wê re te milet re roportaj kirine min tu dîtî yanê ekranê de. Min got herhalî şukir elhemdullah bû nesîb me bi re jî hevdê dî Xwedê jî kire nesîbe me. Wele gundî digotin rostem gelek hene ku car nabiye hezara carekî yekî êzdî vir da tên em bêjin xwe eyan nakin lê tu hatî te got ez êzdî me em gelek şa bûn. Yani ne sûcê Nigo bine ter em hene nigo em esose vî miletî mane. Em vî miletî mane. Nigo herhalê tişte me yî em vî miletî mane gerekê em em her miletî ro başî her miletî ro duristayî. Yani xêrxwazê hev bin. Tabii xêrxwazê Kevir o nevêjin. Yo canim yo canim yo canim îro a me tu tu sankî em îro hene sibê tune ne. Xwedê Teala navêje tu navêje tu êzdî navêje tu mislimanî navêje tu çûyî Xwedê Teala te çi xerabî kiribe pakî kiribe wî te siwal dike. Apo gerekî Xwedê siheta we re be gerekî emrê mezin jî yanî rêya rast bide pêşiya cihala. Ji emrê mezin gelek tişt girê daye. Te ji xwe opekî kolikekî min hebû, ez genc bûm, sivik bûm, pê re xeber da, got law, got ax te ye êzdiyê Qereqûyê talan bikin, got ez hatime ser êzdiyê Qereqû. Got me peza wan talan kir. Min wî xwe re canlî xeber da. Ewî teme da min, got kurem, got aqile min pir ji te dibire. Got tu mezin û dînlemîş dikî. Min got kerem ke kalku got kure min got xerabî xerabiyê mekin. Got ez 14 saliya xwe bave min got bave min pir sert bû. Got bava xir hatim em hatin ser Êzdiya Qereqoyê. Got Êzdiya Qereqoyê ji bo zaf serxi bû. Got mêrxas pir tev pir bû. Got du mêra wan hate kuştinê. Gencek. Navê wan çi bû gelo? Ez nizanim. Ez nizam nava wan çi bû nizanim. Got a hêsirek vira wî de hat. Nave wî Mihemed bû, cê re digot Mihemed Hesen. Êzdî bûye? Na na na. Eva erê erê eva digot ez bave xir hatime genc bûme. Digot bave xir hatime digot em ketine em 14 saletiya xwe de ketine xerabiyê. Digot em hê 90 salî ne em xerabiyê de diçin xerabiyê nekin. Hê sirek vira wî de hat pîşman bû got law bine got em pîşman bûne deste me çûye xerabiyê mekin. Yanî piştî wê xerabiyê lezet nedîtine. Nedîtine got xerabiyê nekin got eva wesîta min e ez te dikim got aqile min te dibire. Min got. Pîşman bûbû da dereng bû. Erê da dereng bû îca min got dê me te rind kir te min re gotê xerabî ne tu tişt e meriv gere xerabiyê zat zat xerabiyê dûr here xerabiyê neke. Min got eva tiştana erê me bihîstine me çavek nedîtine feqet min got başî rind e. Meriv milete xwe gerekê newişîne, topluma xwe newişîne. Apo niha bibîne bernama Warê Kal Bava navê bernama me ye. Demek sala 2013 ku ez hatim Warê Kal Bava cara ewil wî çaxî Laliş TV tune bû. Piştî wir Laliş TV deke 2016 ew sê gund me kişandibû, gundê Kalkê xwe Seydî Begê, gundê Kalkê Cangîr Axa, Çiboxlî, Şemsedîn. Piştî wir bername Lawka hêvî kir em. Belê pîrkeka me jî ji wan e. Pîrka min a nen ya Cangîr Axa nave Cangîr Axa ji kurê xwe kiribû. E yanê navê Cangîr Axa ser kurê xwe kiriye. Kurê xwe kiribû ewa jî kalka min e opa min e çû emrê Xwedê min wê rojê gilî kir xeber da. Ez çi dixwazim bêjim apo piştî bernama warê Kal Bava sala 2018 cara duda hatime. Bira Serhedê me şikil kir. Bar bikî piştî sala 2018 bernama warê Kal û Bava ev hatina min barke bû mene piştî piştî hatina min gelek program derketin vira. Gelek program derketin nava gundê Êziya geriyan behsa Êziya xeber dan. Yani bi fikra min ez dişmiş bûm ku ev bername bû bû wek provakî sewa rojnamevanê kêlekê ve jî texmîn kirin. Bi rastî jî gelekî balkêş e, milet hez dike ev bername warê kal û bava hez dike behsa Êziya bê gotinê. Behsa kultura milete me dikin. Tênê behsa kultura milet dikin. Ev tiştekî yanî nîne milete me ew biye. Nigo ez nigo re lê em nîne ew kirinê. Nigo bavê min sax e. Erê Xwedê îmanê bide. Çend salî ye? Bavê min ser nodî ye. Ser nodî ye. Xwe jî rex min rû ne belkî min ewtir be. Gençtir jî were kişênekî. Navî navî çi ye? Navê wî Reşît e. Hecî Reşît dibêje. Apê Reşît qe behsa Êziya çi çi dibêje? Erê. Tobî ev tişte te re dibêjim me mezin û hildane. Nigo 13 hev nifûse bave min û em ji wî 13 hevî nigo 180 hev neve wî qîz û kurre wî bûkê wî heye xwe jî saxe diya min jî saxe. Avê gavê xwe sax in. Temam e qe tu newey top bikî wurdî ke yanî. Zanî ez îro ez kurê wî me ya mi neve mi mesela tabî hene nam çi qas e îro em hewqo ku 13 hew 13 hew qîz û kur em vê gavê gişk û cî war in. Ejo ser hevdî 180 hebe. Xwedê bêhle. Erê hê diya min jî bavê min jî sax e. Bextewarî. Erê. Xwedê seheta te. A sağ ol te Xwedê ji we razî be. Xwedê tişta baş bide we jî bide Em gelek gelek te razî ne apo. Bernama me em niha dîsa nava Îdirê em ser dixwazin bigerin. Gelek sohbeteke xweş bû. Xwedê seheta te re be. Apê Reşîd jî silav ke alî me de. Zûtir hekî min ser ekrana Laliş TV temaşe kin ev. Ser çava min re bêne. Xwedê çavê te xwe yek. Min jî hûn dît. Min jî hûn dîtin we xelqe me milete me dûr û milete me ciye du jî denge me bibê wan gotine me bibê Xwedê wan jî baş bike Xwedê fikira me baş bike Xwedê me mileta re mileta re baş bike wan jî me re baş bike em ge hev re baş bin dinya dinya xweş e belê belê em gişkî Wê dixwazin milete xwe re, em dixwazin serfinyaz bibin. Merî pê bernameyê. Hajî merî haj hev dimîne apo. Merv hoj hev dibe yolonuz tişte me yî em milete xi re dibêjim em mezine xi bihîstiye meriv ola xi zimane xi özellikle zimane meroy dînî zimane meroy dînî diha diha xweş e. Diha meriva zû digihîne ev diha xweş dike. Meriv qarşî xelk tune dinya de. Em giş eyne bendî wade min. Em giş wade min yanî tûmî dinya. Xwedê qenc bike. Xwedê baş bike. Tene ku emre dinê hebe kerem. Xwedê saeta te re be em dîsa nava şehir bigerin. Bernama warê kal û bava gelî temaşevanan bimînin tevî me. Gelî temaşevana gavadinê me hev re temaşe kir û gudar kir ku namê birê me Paşa, Dengbêj Paşa vir pê re dibêjin û ez texmîn dikim gelek kulamê Paşayê bira hene ji radyoya Êrêvanê û wisa jî hêvî dikim ku Paşayê bira vê gavê bernama warê kal û bava ew çend stranê xwe tu pêşkêşî mekî. Sê hew kulama bîne ser ziman. Sê hew kilama Êrîvanê we re bîme ser ziman. Ser çava keneke be. Ez ê niga pêşkêşî gelê xwe bikim kilama Reşîte Baso. Axa qurba male me dayne deve zozane eslerniya xopan. Were lê lê. Hey. Axa qurba male me danîne deve zozane vesenya xopan lê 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 deve beleka Wara digo şenya me danîne deve zozane vesenya xopan lê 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 deve beleka Medî Xezal xanimê karê nemaye li tirabe temaşeke qeydê zincîre lê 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 van girtiya ha xwe le nabe bira nabe axa vazîla bira nabe Wela wela Hesen ya giran e soza ma xerab e û sipe zehre wela pê nabe. Canê canê. Axa qurba mala me danîne deve zozane weseya xwe palê lê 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 devî golê kura şenya me danîne deve zozane weseya xwe palê lê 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 devî golê niha bîra te gerev ketiye Mistexanê Xwezila li mala xwe neravest be cawek bata bigota bavê Ûsif dermax nexweş e rakirine miya taxên Îstenbolê nexweşxanê ha xwe le nabe bira nabe wele wele Hesen ya giran e soza ma xerab e Ûsif bezar e wela pê nabe. Saeta te xweş canê canê. Axa qurba mala me danîne deve zozane vesenya xwe palê lê. Niga rojekê daw ser me ewre Nevesawî Xwezila ji mala xwe nere bes be cayek bata biwe bavê Wîsif nexweşe Rakine mîrata Îstenbolê. Xêrî şawî heq wele nabe Bira nabe wele wele Hesena girane sal zeman xerabe Wele sal zeman xerabe û sipezane Wela pêl nabe. Wey dengê te dinê. Xwedê saeta te re be paşayê bira dengî te dinê be malya va te re ku tu qedr û hirmetê didî maqûl û mêrxasê Êzdîxanê. Ev strana bi rastî gelekî straneke balkêş e. Reme rehê Apê Reşîd be Reşîdê Baso ev kulam Radyoya Êrêvanê de jî heye. Seva maqûlê Êzdîxanê Ûsif Begê Hesen Axa stran boyî bîranîna wî ye. Wira behsa gundê Ûsif gundê Ûsif Begê gundê Eslaniyê tê kirinê. Te anî ziman Xwedê siheta te re be û te got kulama Dewrêşê Evdî jî dixwazî tu bêjî ew jî mêrxasekî me Êzdiya bîye malê va te re. Kerem ke birê. Bernama warê kal û bava Îro milet te temaşe dike. Delalem oy delal Delalem oy delal Delalem oy delal Delalem oy delal Vay delal vay delal vay delal Hewe nemîne we nemîne we nemînim lolo ez delalo Dewrêşa bexa dewrêşe dilê min şiyar bû ve derê mala bavê min peya bû Dewrêşê dilê min porkura xwedê pesyar bû ber derê mala bavê min peya bû Destê wî fîncana qayê ji mêvana hatin çi wîna xalî nebû. Keçikê nexirê cînara me cewek wanî got dewrêşê te xeydî gêrî ber bi mal bû. Nera wîne wele lê sirte navanî tavîka berfê baranê nava çavê min por kura xwedê da xalî nebû we nemînê û ha xwe nemînê we nemînê we nemînê lo lo dewrêşo. Canê canê. Dewrêşo berxa digo bira zozan bişewite bîngol bedo dewrêşo la bira zozan bişewite bîngol berdo derdê dilê min dewrêşe dilê min sogiran e hekîmî Loqman ra de derman li bê nabe Gelê lawikê min bilûrvane min heyrana tu li pêçingê zera zeytûnî qerimîne serdarê bilûrê do min got dewrêşo berxa tu ne were neçe bêriyê lawa bêrî li me nabê ha we nemîne we nemîne we nemîne lo lo delalo. Canê canê. Delalem oy delal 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 oy delal Ha we nemîne we nemîne we nemîne lo lo delalo Dewrêşa berxatine ware mala bavê min mevanî Delalo berxatine. neware mala bavê min por kura Xwedê di mêvanî û weze dewreşê dile xwe ra dayni kula vesanî Xuristanî hezê dewreşê dile xwe ra şerce kim berxwe miya qera qîra pala pula serberanî û dengavat kale bave min pîre dayka min go korbûna kane berxwe miya qera qîra pala pula serberanî û Waze be şivane mekbere xelqe û şilî awa şilopa û gura xor çolê bi newanî we nemîne û ha xwe nemîne û ha xwe nemîne û we nemîne me nemîne lo lo dewrêşo. Delalê may delal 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 Wey delal wey delal wey delal Ha we nemîne we nemîne we nemîne lo lo dewrêşo Dewrêşo berxwe nelhatine neçûne delalo lawa nelhatine berxwe neçûne Hevbirayê min a berkuştine kale bavê berkela şoyê ye kavê şûştinê De gava çavê min çavê dewrêşê kinikî nazînî me radikeve Desangî temama xweşa rûbaya dine we nemîne. Ax we nemîne we nemîne we nemîne lo lo dewrêşo. Wey malê wa saeta te xweş. Gelekî gelekî bi rastî kulam hewa ku tu guhdar dikî dilê me ji pê xira dibe birê min. Reme reme rehê wan beznê me be. Axa û begê me be. Me re wan re hiştine, me re ava delave avê me re hiştine. Em jî rehma Xwedê li wan e, em ji wan bîr nakin. Erê em yê re wan nagirin, lê em wan bîr nakin yanî. Em kelama wan tîne ser ziman yanî. Mala te ava. Te behsa şerê biro kir. Dengbêjê nemirî dîsa. Erê, ez e kilama rehmetiyê Kegê Şeroyê biro bîme ser ziman ya Hekîmo. Rehmetayê Rehmetayê Kalkê Şero be, dîsa jî Kalkê Reşîd be gava dinê te dixwazî kilamê wana bînî ser ekranê Laliş TV saeta te xweş kerem. Erê. Hey. Me hekimo Hekim veket xwedê xwe ser xwe da Di hewînî beseware di ser min da Meke nazî Meke nazî De tu were weze melhemeke çengim birîne birîndarê mala bavê xwe ra ji dûvê helika ji dara zeytê koka canê min ke bextê te da me meşkere eşkere nêçîrî teyrî bazî meşkere nêçîrî teyrî bazî heze pêşkejî hekîmê xik û mala halê dinya likê zêrê sere van pîreka bextê te da me gava hekîm qebûl neke weze pêşkêşî hekîmê xik û baxçe zer memika qerxeşî sede edalim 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 nemînim nemînê be hekîma bextê te da me tenê birînê birîdare mala bavê min xezalê neyşîne. Canê canê. Me hekima Hekim vekit dînî Xwe Xuda dihewînî Beset were qutya merhema walî Hilde bine valî. Xuristanî bînevanî Hezê ji hekîmê xwe re merhemeke çekim ji dûvê helika ji dara zeytê ji koka darê zeytê tu koka canê xikê bextê te da me meşkerê nêçîrî teyrî bazî di meşkerê nêçîrî teyrî bazî hene pêşkeşê hekîmê xikê mala halê dinya likê zêrê serevan pîreka mexteve da me gava hekîm qebûl neke heze ji bayna birîne birîdare mala bave heze pêşkeşê hekîmê xikim baxçe zer memika qerqaşî serda hevda nim hevda nim hevda nim hevda nim hevda nim nemîne be hekîma bextê tela me tinê birîne birîndare mala bavê min xezalê newî şîre. Wey canê canê. Dengî te tinê be paşayê bira Xwedê saeteke baş bide te rastî jî dengekî gelekî xweş dengê zêrîn kubireke xweş birê min bira remerehê wan dezdara be jî wan dengbêja be ku pey xwe ha çand û hunereke baş hiştin nexşekî baş hiştin. Nexşekî me re xwe hiştine em yê re wan jî nagirin rehma Xwedê lê wan we Lê em kilama wan tîne ser ziman, em tîne ji wan bîr nakin. Em kilama wan tîne ser ziman yanî bi tund dikin dengbêje me Êrîvanî kîjan diwe bira biwe. Rehma Xwedê ji wan gişta biwe, em wana gişta hez dikin, em yê re wana nagirin. Yanî em wana bîr nakin. Kilama wana em wana gorî zimane xwe tîne ser ziman jê re bîra nakin em. Dengbêjê me miletî heçî çûne ber rehma Xwedê bira mikanê wan cinetî be rehme rehê wan be. Wisa jî dengbêjê me ku vê gavê gelek dengbêjê me xweş hene, hunermendê baş hene, silavê me gişka ra jî heye ji Serhedê, ji şeherê Îdirê. Gava dinê Paşayê Bira jî got ku ev kulam kulama Apê Reşîd bû, Reşîdê Baso, wisa jî Şeroyê Biro. Ez alê xwe de wisa jî alê mile de razîbûneke mezin didime te. Ku tu hirmetê didî, hirmetê didî miletê me. Gelî temaşevana bernama Warê Kal û Bava îro şeherê Îdirê bernama me îro ser hev da hat. Ez gumanim ev bername gelekî bi dilê we bû. Nava şeher em geriyan cimatê jî xeber da behsa Kal û bavê me kirin, behsa cî û wara kirin ku sedsal pêş de vira Êzdîxane jiyana xwe derbas kiriye. Niha em berê xwe didine ber bi aliyê Qulpê. Aliyê Qulpê jî Êzdîxane jiyana xwe derbas kirine, gelek gund hene û em bibînin ka em ê bibine mêvanê kîjan gundî. Her wisa wê vajê em dixwazin berê xwe bidine aliyê Sînekê, vir jî tê gotin dibêjin Sîneka Êzdiya. Wele ber çava ye jî û bername temaşe dikin. Gelekî bi dilgermî me qebûl dikin, bi dilgermî Laliş TV temaşe dikin. Isa jî ji Serhedê ez silavê xwe germ hemû temaşevana re dişînim, razîbûna xwe didim her kesî ku bernama me temaşe dikin. Serhedê aliyê Batmanê be, aliyê Amedê be gelek gelek qezem geriyan. Rastî Laliş TV vira gelekî hewas hewaskarî temaşe dikin. Bernama Warê Kal û Bava temaşe dikin. Silav û hurmetê min hemû temaşevana re heye. Vê gavê em dixwazin berê xwe bidine dîsa Warê Kal û Bava. Lê ev çend roj pêş de em. Alî Wanê bûn. Em gundê Seydî Begê dabûn. Gava dinê cihavek cihavek nefxîlê dikarim bêjim. Cihavek me re hat ku hevalê hevalê bernama warê kal û bava milet gelek baş nas dike. Apê Edo Lawika têlê xist ku apê Edo îro emrê xwe dê cî aniye. Em haş pê ma me têlê xist îda apê Edo hed kiribûn. Bira çadibê rema dînê wî lê be. Camêrekî baş bû sa jî bernama warê kal û bava hûn xwe xwe jî hûn ê temaşe kin ku Apê Edo rast xizmetek gelek mezin kir teme gund gund geriya dîsa wek her car eva cara siya ez têm sala ewil sala 2013 apê Edo teme geriya nava wan gunda sala 2018 gelek gund geriyan yanî alîkariya wî me re hebû xizmet kir bira reme rehê wî besa jî vê carê jî Gelek heviyan bû ku ez bêm dîsa nav wan gunda em bigerin gundê Êzdiya ji dîrokê dizanibû ku ez ê şiro vekim û rastî em hatin geriyan em bijin tu bêjî tu bêjî heviya hatina min bû. Ez hatim û ewa ca dibê dilê xwe nêta dilê xwe anî sêrî û îro jî ew cewab me re hat ku emrê Xwedê ciyaniye bira reme rehê Apê Edo be, mekanê cinetî be. Her xizmetkarek ku tiştek jî alî alî xwe de dixwaze kom komek komeka bernama warê kal û kal û bava re be, bila Xwedê saeteke baş bide wana, Xwedê ji wan razî be. Esa jî Hevalê me Ayhan Daşdemîr em qeza qeza geriyane, herêm herêm geriyane, gund gund geriyane ev camêra tev me şikil dike bernama Xwedê ji te razî be Ayhan derhênerê bernama Warê Kal û Bava. Gelî temaşevana xwe xwe dibînin çayê Girîdaxê pişt me bedew Horgov e. Eva gundê gundê hat ser pêşa Girîdaxê ha vî milî ew giş gundê kal û bavê me bûne. Û Ayhan kerema xwe vir va jî nîşa ke çayê Elegezê jî çayê Elegezê jî hat dûr va dûr va pişte gelî temaşevana. Hema yani em em valî Erez in. A pêşa me çend kîlometr Erez e. Eva jî Ermenistan e dûr va tê kişê. Erê. Em dixwazin xatirê xwe vê gavê we bixwazin gelî temaşevanê hêja û delal. Gelek qeza em hazir bûne, gelek camêr kêleka min hazir bûne lê taybet ku bernama warê kal û bava ser hev de ser hev de hat taybet ez ê razîbûna xwe bidime gişka jî navê wan gişka jî bê gotinê Ez ji her kesî jî razî me boy qedir, hirmet, siyaneta wan a. Xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de. Ez guman im me bernameke gelekî balkêş raberî we kir. Xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de heta bernameke dinê. Warê kal û bavê me şîrîn e ber dilê me Hatim warê kal bava bawar nakim van çava Daxwaziya miletê me şikil ke va warê me Bînim serê kranên we.